Niha jî Efrîn e. Welatiyekî ji Efrînê piştî ku ji koçberiyê vegeriya bajarê xwe ji aliyê çekdaran ve hate girtin. Navê wî Mistefa Elî ye, xelkê nahiya Mabeta ye. Li taxa Mehmûdiyê li Efrînê di maleke xizmekî xwe de hate girtin. Mistefa roja 25 Adarê ji bajarê Helebê vegeriya bo Efrînê û li cem mala mirovekî xwe yê bi navê Ciwan Ebdurrehman Elî dima. Grûpeke çekdar davêje ser wê malê, xwediyê malê yanî Ciwan û Mistefa digire û piştre Ciwan serbest berdide lê Mistefa hîn li cem wan girtiye. Roja heftê vê mehê jî çekdarên grûpa bi navê Polîsên Sivîl welatiyê Kurd Farûq Şêxo girtin. Ew jî xelkê gundê Sêmalka bû li nahiya Mabeta. Heta niha jî Farûq girtiye û çarenivîsa wî nediyar e. Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Sûriyê ragihand ku şeş welatiyên Sûrî dema ku dixwestin ji Rojavayê Kurdistanê derbasî aliyê Bakur bibin, ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatine girtin û bi tundî hatine îşkencekirin. Ew kes Li aliyê bajarokê Zirgan yê Hesekê ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hatibû girtin. Li gorî agahiyên navendê çarenivîsa çar kesên girtî ne diyar e. 18 Adarê jî li navçeyê sînorî di navbera Sûriyê û Tirkiyê de li bajarokê Ezmarîn li gundewarê Idlibê çar welatiyên Sûrî ku dixwestin sînor derbas bikin ji aliyê hêzên Tirkiyê ve rastî êrişê hatine, yek ji wan hatiye kuştin yê din jî birîndar bûye. Dema ku temaşevanên hêja artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê êrişî serê kaniyê kirin, xelkê wê navçeyê neçar bûn mal û milkên xwe bi cî bihêlin û berê xwe bidin navçeyên rêveberiya xweser. Li wir du kamp hatine avakirin. Du kampên sereke ji bo wan hatine avakirin. Yek ji wan kampa Waşokanî ye ya din jî kampa Serê Kanî ye. Di her du kampên navborî de derdora 30,000 koçber bi cî bûne. Yanî koçberên Serê Kanî ne. Ew koçber rewşa wan çawa ye? Di rewşeke çawa de dijîn? Xizmetguzariyên ku ji wan re tên pêşkêşkirin di çi astê de ne? Rêkxistinên mirovî alîkariya wan dikin yan na? Ez dema ku çûme Rojava, çûme wê kampê. Cem e dibêjin Kurd, min bi çavên serê xwe dîtin, çi zorê dibînin. Min bi xwe li wê kampê ti rêkxistineke navdewletî, heta ti fermanberekî rêkxistineke navdewletî li wê kampê nedît. Rewşa wan gelek xerab bû. Gazinan dikin, gazin dikirin, nexweş hebû, doktor tune bûn wan derman bikin. Yanî bi rastî Min dît hûn jî di vê raportê de bibînin. Ev halê koçberên Serê Kaniyê ye li her du kampên li derdora bajarê Hesekê. Baranbarîna zêde û kêmiya xizmetguzariyên pêwîst kamp kirine golên herî û çiravê ku koçber di nav konên wan de asê hiştine. Ji bilî vê rewşa xizmetguzariyê ya zehmet û sir û sermaya tûj, ji bêhtirî hefteyekê ve koçberên li nav kampa, di nav de jî şagirtên dibistanan bê mazota xwegermkirinê mane. Ji ber vê rewşa dijwar, dibistanên qonaxa seretayî neçar bûne ku deriyên xwe li pêş jagirtên koçber daxînin. Ji nav Kampa Serêkaniyê Mihemed Haco endamê Encûmena Kampa Serêkaniyê ji rêxistinên navdewletî û mirovî xwest ku alîkariya pêwîst ji bo koçberan pêşkêş bikin. Em ana li kampa Serê Kanî de ji xwe û rewşê dibînin dema ku baran dibare celb û çiraq gelekî pir dibin. Xelk nikane pêwîstiyên xwe di roja baranê de bikin. Li kolanê me dijin ax hemî ne yanî. Xelk gazincê dike, sazî û rêxistina re alîkariyê dixwaze ku çavê xwe li van zehmetiyê ku em tê de jiyan dikin biderê lê mixabin ti kes deng ji xwe nayîne ku alîkariyekî rasterast bi xelkê Serê Kaniyê re bikin. Di heman demê di rojên werê baranê de bandorekî li ser xwendina zarokan dike ku di rojê baranê de li kampê rêjeya kêmbûna zarokan ji bo dibistanê pir berdewam dike. Ev daxwazê me hene ku xelk rastî jî bi çavê xwe dibînin yanî alîkariyê bi xelkê Serê Kaniyê re bikin da ku em bikaribin hema li kampa Serê. Kanî kolanên ku tê de ew şarihên ku tê de em hinekî sererast bikin ji bo ku çûn û hatina xelkê gelekî bi hêsanî pêk bê. Her du kampên Serê Kaniyê û Waş û Kanî di sala 2019 an de piştî dagîrkirina her du herêmên Serê Kaniyê û Girê Spî ji aliyê artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve ji bo koçberan hatibûn vekirin. Niha bêhtirî 30,000 koçber di nav van her du kampan de ji aliyê rêxistinên navdewletî û mirovî ve ji bîr kirî mane. Tenê saziyên Rêveberiya Xweser bi derfetên xwe yên kêm alîkariya herî seretayî ji koçberan re pêşkêş dikin. Hisên Umer, Rûdaw.